Roja yekşeme li ser çardek kolanên sê taxên Sûriyê qedexe bû. Di nav şeş mehan de li Sûriyê bi hezaran avahî hatin xerakirin û di nav wan de xaniyên dîrokî jî hene. Cemiyeta Rojnamevanên Azad 4 sal berê xaniyekî dîrokî ê Amedê send û nû kir û kar û barên cemiyetê ji wê derê bi rêve dibirin. Mala cemiyetê li taxa Tabanol ye û 6 mehên ku kar û barên cemiyetê ên vê avahiyê ji ber qedexê betal bûbû. Piştî ku qedexe radibe, serokê cemiyetê Haqî Bokan diçe deriyê xaniyê cemiyetê ve dike, lê dibîne ku ne arşîv maye ne jî pirtûkxane. Çend pirtûkên mayî jî avêtine hewşê û berf û barana zivistanê daye ser. Haqî Bokan dibêje ku di rojên qedexê de polîsan deriyên avahiyê şikênandine û ketine hundir û xaniyê cemiyetê weka karargahê bi kar anîne. Birêz Bokan wiha behsa xesara li cemiyeta xwe dike. Jirme kişande ew kame arşîva me hebûn de arşîvê de heme bije ji 2009 û virdatir çapemeniya Kurd ve şana ku hatibûn kirin hemî jî li va dera çi bi Tirkî çi bi Kurdî hatibûn arşîv kirin. Gelek parçên arşîvê hebûn ku tenê li vir dera hebûn. Me bi gelek zor û zehmetiyan li cihên dûr û cihên ku kesan ewa bi baldarî ve şart bû me ji wana berhev kiribûn hadibûn li va dera li ser navê cemiyetê me ewlet dît û me han li va dera me li va dera bijî kir û xebateke baş bûn herkes dihatin li wê derê pêwîstiya xwe ya demên borî ji aliyê belgeya ve ji wan arşîva dibersivandin. Hemî yani tenê hema necî 100 cilt arşîvê ji wana 2 cilt maye ew jî nava wî hemî avêtine tenê berga yekemîn ya cildê û ya dawiya wî maye 2 cildan bergê wê derve maye. Wekî hemî bi çawa bûye êdî birine şewtan de êdî çawakî kirine em nizanin. Birêz Bokan dide zanîn ku arşîva Rojnameya Gündem û a Azadiya Welat ku ji 20 salî zêdetir e li hev kom kiribûn û di sed berga de anîbûn bahev jê tiştek nemaye. Xud sê beşê me yê girîng hene elbadira maliyê beşa îdarê dane û îdarê de ew kême hebûn malzeme me yên bîroyê hebûn yên refermî hebûn û dîsa kompîterê me hebûn û hin çend perçê me yên dîrokî yên ew ke yê çapemeniyê hebûn. Evana li va dera hatibûn dîzayn kirin. Evana hemî hatine şikandin ji kompîtera bigir heta alavên dinê û taybetî jî ewan evkên parçeyên dîrokî em bijin çi kamera çi fotoğraf makinesi çi daktilo şikandina wana ahaq êfamkirinê ne meriv zehmetî dikişîne dû da ka sebebê çi hat şikandin ew meriv fam nake. Cemiyeta ku ji 300 zêdetir endamê wê hene ji bo vê ziyana mezin êgilî bikin û doz li ber pirsan vekin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.